em îroj rewşa dîlgirtiyan dest pê bikin ji ber ku komeke dîlgirtiyan a ku ji 45 kesan pêk dihat îro hatin berdan û saetên piştî nîvrojê gihiştin bajarê Hesekê. Berdana dîlgirtiyan di çarçoveya lihevkirina di navbera Qesedê û hikûmeta Demkîya Şamê de pêk hat. Nûçeganê me ji Hesekê ragandin ku 45 dîlgirtiyên din yên li gel hikûmeta Demkî girtî bûn îro hatine berdan. Ev dîlgirtî bi mihane di zindanên hikûmeta Demkîya Sûriyeyê de bûn. Piştî lihevkirina peymana bîstûnehê Çileyê yek ji xalên sereke valakirina zindanan û berdana girtiyan bû. Dehê adara 2026 koma yekemîn ya dîlgirtiyan hate berdan. Herî dawiyê ji dîyekê Hezîranê de komeke ji şervanên YPJ yên dîlgirtiyên hikûmeta digirtîgehên hikûmeta Demkî ya Şamê de bûn hatin berdan. Di çarçoveya peymanê de heta niha bêtirî 1100 dîlgirtî hatine berdan.